Dema we xweş be guhdarê Van FM ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Ji ber dagirkeriya dewleta Tirk û êrîşên wê li ser herêma Serêkaniyê û Girê Spî bandoreke neyênî li ser tevgera avakirinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kir. Di vê xelekê em ê balê bikişînin li ser sedemê kêmbûna tevgera avakirinê û astengiyên ku karker di vê çarçoveyê de dibîne. Enwer Şikrî dibîne ku kêmbûna hisin sedemeke sereke ye. Hisin tune bi car kir û mewad sifir in û nayê û ne remil biha bûye û hisin biha bûye. Her tişt biha bûye û git serê mitehid re derdikevin mitehid jî dibên mir naote. Tavê ser bîna bîna nayê firotin. Mişkila giş kitî vir de û amilê ana meelmê got dê 6 hezaran didênê 6 hezara heta got birim malê heqê ferûçkê dernakeve. Ê bi xwedê ev va ana haliyên em wilo dişixulin û bi xwedê bi zorê em xwe diqedînin. Xwedê îdara zatiyê bi aliyê me cî nayê. Ca mitehid dirin muessê çimento cem hevala tînin naynin em nizanin. Kemiyê besî didin wa yanî sedkîs. Corc Şemûn jî xwedî projeya avakirinê li Qamişlo dibêje pirsgirêk ne di destkara de ye, pirsgirêk û ev destkar ne pispor in. موفرة موفرة بس مية مهنية زيادة أقل مما كان في السنوات السابقة. كان في أيام زمان معلمين حريفين محترفين جدا، بينما هلا كانوا مساعدين معلمين أو أقل كمان شوي، هلا صاروا معلمين. شوية متابعة كلها محلية، ما يعني بس الحديد هو مستورد والاسمنت، اما البحث والبلوك هون محلية مع مرسي مالكا. كيس الاسمنت هلا 4500 ليرة عم نجيبه. الفترة هو كمان هذا يتناسب مع سعر الدولار، كله من المواد اللي عم تجي من برا تجي بالدولار اكيد. الاسعار الحديد هلا شيء 650 دولار الطن الواحد، تقيسيه على الاساس هذا، والاسمنت كذلك الامر. واليد العاملة كل ما ارتفع الدولار شوي كم سنت والله بدنا زيادة اجور. Li gorî Şemûn jî yek ji van astengiyan ku du ruxset li Qamişlo tên xwestin. الصعوبات في شغله كمان، الواحد بده يعمر بده ياخذ رخصه رخصه من الدوله حتما، لانه هي بدها فرز مالي، بدها فرز عقاري. انا بدي اعمل بناء بدي اعمل فيه طابو سنه تمليك. طيب هلا هون بالبلديه الاداره الذاتيه ما يعطوا، فقط يعطوا رخصه، يعني اكثر ما انه رخصه فرضا تكلف مليونين ثلاثه تكلف 7 ملايين بالطرفين يعني، ومجبرين انه نعملها عند الدوله. يعني ليش عمل رخصه عند الدوله؟ عملها هون عندنا بالاداره. طيب الاداره ايش ممكن تقدم؟ فقط انه رسوم ماشي الحال خيو، انتم تابعين لهالمناطق هي ماشي الحال، عم نسوي ترخيص عندكم وعند الدوله، تكلف دبل. Lê di nerîna Dilşad Silo de ew jî xwedî projeyeke li Qamişlo ku çavdêrî tune be muteahhid diziyê dike. Mero kare dî tiştî bikim şeş heft mühendis di Qamişlo de ne mero kare wa hevdû bijivîne bi ê bera mixeteta çênekin û nexin destê mitehida dê kî rabûyê wê va pelkatê xin destê wa de wî pelî bavêjin û ca ser kêfa xwe bişixulin. Divê mühendis ser karê xwe bisekine û bê ew bi destê xwe stîlan bike. Bê çawa wê şixul Qamişlo wek tayarê bê meşandin ê yaxî kes wilo nake ev 50,000 car em dengê xwe didînin û kes guh nadime. Lê çareseriya vê pirsgirêkê li gorî Dilşad ev e. Ji bo mewadê ê bîna mewad biha bûne û ca mitehid diziya xwe bikin. Wê sîxkî ji vir bidizin, kîsik çemento ji vir bidizin, merfûd cebla çemento gotê ke bi amûda di mitro 8 kîs dikevê, kirinê 6 kîs. Mesaheta seqif 400 mitro meselen 8 ton hisin jê lazim e, wê 5 ton hatê xênê. Yani mewad bi şekil am giş kêm dikin ji bîna ewel zilzala di Qamişlo çê bibe got bike 25 saniye bînayek di Qamişlo namîne gişê bikeve. Mecîd Misewer jî dibêje tevgera firotin û kirîna avahiyan sekiniye. Wellahî îro ro avahî gelkî zehmet e. Ji ber nirxê mewada gelkî bihanî yanî îstîrad tune yî û dolar bihayî ji ber vê yekê mewad jî bihane û heqdestê amil bihayî û mêrkê mitehid ana wextê wextê dibê ez ê ava bikim firotin tune yî. Berpirsyarê Nivîsgeha Fennî li Şaredariya Qamişlo dibîne ku aboriya giştî bandoreke li ser nirxê madeyê avakirinê dike. Vê halê bi îtîbar hestin û çemento jarameyê ew jî wek di iqtîsadê jêr dibê ew jî sil'ak ji mewadê bîna e. Tuba we tuştera fil eswaq. Ey sil'a gintaca mehellî be wê sehra wê erzan be. Bênema ku bû stîrat wê cubarî buha be. Ana em bêjin hestnê me û çementa me ektir jî ji Başûr tê ji Kurdistanê tê. Ji ber wilo ji wê dekê intac dibe. Bi es'arê dolar tê vir derbasî, se'rê teklîfê li wir heye tê firotin. Ê wexta ji wir bînin Rojava jî mesarîf teklîfe şehen û îrad û ê tacir jî taban wexta li vir îstîlam dike erbahê xwe davê ser fe ji bo wilo mewad buhanê. Giştî jî wedê îqtîsadî nexweş e. Ev ke vî siyaqî dî yanî e. Ji ber wexta ana muamilê çemento û hesin ku li cem me hebin û em bêjin di pêşerojê em biştexilin û ku di Rojava di muamil çêbibin wê es'ar ne wek va es'ar e. Yûsif Ebdela jî ew jî xwedî projeyek avakirinê li Qamişlo dibîne ku astengî ku madeyê avakirinê ne ji bo bihabûnê jî lê peyde jî nabin. Xwedî zehmetiya wê na di kêmbûna mewada de yî ana hesin teban ji ji aliyê Kurdistanê ji aliyê Iraqê tê. Xeyrî hesinê Iraqî cem e nemayî berê me ji Ukrayna tanî ana em nema tîn derbas nabe ji ber biha bûyî. Zehmetî di derbaskirina wê de yî û derîbê wê gelek bûne û giş miteeliq bi dolar wek mişter got dolar jî bi îtîbar gelkî biha bûyî ji taqekî bû taq û ribek. Vê nav gelkî em pê dêşin. Çemento bihayê, hesin bihayê, mewad giş bi şekil am. Ev vaya ji tesîra wê na ku çemento neyê li mewadê daxilî dike. Yanî em remla me, mewadê me ê ku bi çemento lê dibin blok wana yanî we maşabeh evana giş muklif in. Her wisa Yûsif dibêje, ew kampanya ku li hundirê Qamişlo hatiye pêkanîn ku madeyên ê ku ji Tirkî tên muqatae bikin, ev jî bandoreke neyînî li ser tevgera firotin û kirînê kir. Xwedê beriya niha wedeyê me baş bû, beriya wê şerê ku çêbû rewşa me vegeriya. Alim tirsiyan, bazan, hecirîn, piçikî tedel me hat em sekinîn. Ana înşala dema bê a pêş em ê bi izna Xwedê piçikî çêtir bikin, em ê pêş kevin. Yanî herike ro bi ro piçikî tebîî vedigerî yanî. Ji bo bihabûna sera bidaetê leno me muqataa mewadê tirkî kirin teb'an. Em nema bi tirkî dişuxulin. Em ji daxil jî tînin piçkî te'del me tê ji ber rê tekalîf hene. Ev derîbê ser rê em didin. Em ê bidaetê ji deverna dibînin em bihawilîn îtîmad bikin ser a mehellê jî. Ille eno bes hesin û çementowa biha bûye. Bihabûna wê jî ji ber miteeliq bi dolar. Dolar biha bû jî înşeallah em dixwazin dewra bê de îdara zatî wê alîkar bi me re. Dihawilînin ku çareser bikin îşê me bimeşe. Guhdarê Van FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Hetanî xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.